Êdî cejna Remezanê re hêzên asayişê jî ketine nava tevgerê ji bona kê ev rojana bi ewlehî derbas bibin û xelk bi kêfxweşî van rojê xwe derbas bikin. Girêdayî vê rojê temaşevanên hêja ji bona kê em vê mijarê bi awayekî berfirehtir nîqaş bikin niha jî me berê xwe bidin bajarê Qamişlo li wê dekê em ê li gel mêvanê xwe yan jî mêvana xwe Felek Felek Îsmaîl Dawid yek ji fermandarê hêzên asayişê nîqaş bikin. Felek dembaş ji were û ji bona kê cejna Remezanê we çi hazirtî kiriye? Dembaş ji xwe di serî de ez cejna Eydê li malbatê şehîda pîroz dikim û li miletê me bi tevahî li hevalê ku îro di çeperê şer de ez li wa pîroz dikim. Miletê me û hevalê me yê ku îro di bendava Tişrînê de ez li hemû wa pîroz û bimbarek dikim. Ji bona hazirtiyê cejna Eydê ji xwe hazirtiyê me di 27ê mehê de me dest bi hazirtiyê cejnê kirine. Wek hêza ewlekariya hundirîn ji xwe me hacizê xwe Me hejmartina wa pirtir kiriye, hevalê jin, hevalê xortê me yê asayîşê ji xwe me hejmartin li ser haciza pir kiriye û a dîtir ji xwe dewriyatê me jî di nava bajar de wekî dewriyatê me jî karê xwe dikin 24 saet ji 27 mehê de ji bergê ji bona cejnê hin eçqa nava bajar jî çêbûye. Wekî hevalê me yê trafîkê jî ji bona eçqa van erebayî jî ji xwe ew jî bi karê xwe ve radibin. Hêza me yê hewarî jî ew jî dewriyatê wêna 24 saet di nava bajar de ne. Ji xwe me temîmek jî ji 27 mehê derketibû ji bona qedexekirina motora jî ji bona qedexekirina erebeyên mezin wekê şehna ew jî me ji 27 mehê de ji xwe temîm derketibû. Ew jî ana me qedexe kiriye ema me hinek istisnaat dane ereben ewerte ê bi hinkî biçûk ew şehnê biçûk jî ew ji bona gi hinek îhtiyaciyê ji bona wekî firne ji bona nan evê mehrûqata hinek istisnaat me di vir de dayî wana ema ê dîtir me qedexe kiriye şehnê mezin motor Û wekî di ji xwe dewriyatê me jî di nava bajara de, bajar bi ji xwe dewriyat me mitwasil in bi hevdû re, yanî wekî bajar heta bajar de jî ew dewriyat hevdû temam dikin ji bona gê cejna me yî eydê miletê me bi silametî derbas be. Hin dewriyat, hin haciz me tev de xurt kirine, çi me tedbîrê xwe yê emnî girtine, çi ezmanî be, çi bejayî be, quwetê me giş di întîşarê de ye. Belê Rêzdar Felek bi rastî îro em dixwazin balê bikişînin ser kar û xebatê ku hêzên asayîşê pê radibin. Ji xwe em ê vê yekê bi awayekî zindî ji ser bendên kontrolê yê bajarê Qamişlo jî bi riya nûçekana xwe Cudî Elî nîqaş bikin. Lê ez dixwazim tê ji temaşevanan ragihîne Biryara qedexekirina motorsiklêtan yanî ango motoran heya kengî ye? Ji xwe ji bona temîma ku me derxistin de daket ji xwe ji 27 mehê bû. Qedexekirina wan ji xwe bi derbekê re ye a motora a şehnê mezin ji ber ge hetanî ku cejnê me rojê wêna bi dawî bibin. Piştre ji roja dawî ji saet şeş û pê de em serbest dikin. Hin şehne hin motor. Ama wekî di ji 27 ji xwe me qedexe kirine. Ew ê got anaka cardî min got çend ereben ê ewerte ê biçûk ew tenê me serbest kirine ji bergî ew istisna me dayî wana. Ji berg ewana ji bo milê firna nan ji bona hinek şînkayî ye hinek ji bona mehrûqata evaya ji bona em nedin sekinandin. Ev tenê ama ê dîtir hetanî rojê me yê dawiya eydê Me saetê wêna jî diyar kirîne ji ber ku temîma me me belav jî kiriye. Belê li gorî min ji te fêm kir yanî çend rojên cejnê wê ev motorsiklêt û erebeyên barhilgir ê mezin êdî qedexe ne di nava bajar de tev bigerin. Lê yê ku pêwîstiya karê wan yanî bi berdewamiyê heye ji xwe ev biryar ji bo wana derbasdar e. Lê tu çi bangê di dawiyê de ji bona kê xelkê me yê herêmê dibêje? Hûn weke hêzên asayîşê. Ji xwe cerdî ji bona miletê me jî bi tevahî hêviyê me tê de hene ji xwe ji bona teqandina sîleh jî berê jî ji xwe beriyaya me berçavê ji ber bi qanûnî. Me hin ji bona teqandina wana me em wan ceza jî dikin, em wana didin sekinandin jî ji ber ge avaya temî me berê jî derxistiye. Hêviyê me di miletê me de hene ji xwe sîleh neyê şixulandin û ji bona ge temîma go me derxistiyê jî teqeyû dê pê bikin çi milê motora bê çi milê şehna bê miletê me jî gerek destek bide me û teqeyû dê pê bike ji ber ge temîma me li ser medenî û eskerî bi giştî ye yanî temîm bi giştî ye. Ji bona milet ez bi vê dibêjim û çi quwetê me jî bi û cardî ez cejna eydê li miletê xwe li quwetê xwe em bi tevahî û li we jî pîroz û bimbarek dikim. Belê gelekî spas yek ji fermandariya Hêzên Asayişê ya Kantona Cezîrê Felek Îsmaîl Dawid gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te û van nirxandinên te her wiha ragihandina van biryarê gojalî we derketibû.